Îro li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wê ev şoreş were pîrozkirin. Rastî jî îsal gel bi coş, bi heyecan wê vê şoreşê pîroz bikin. Ji xwe wekî kantona Cizîrê jî li sê qadên sereke wê ev roj were pîrozkirin. Ji xwe wekî bajarê Qamişlo li Parka Azadiyê, li Girkê Legê jî li Parka Newroze û li Hesekê jî li Parka Çarê Nîsanê ye. Ji xwe anha li vê derê Komîteya Amadekar ya Şahiya bajarê Qamişlo li vê derê amadekariyan dikin. Parkê dixemilînin bi alayên Rêveberiya Xweser, alayên Kongra Star û alayên Qesedê ji bo pêşwazîkirina şahiyê. Ji xwe şahî jî îro wekî bajarê Qamişlo wê di saet heft û nîvan de were destpêkirin. Ji xwe gelek hunermendê ji derve jî wê beşdarî nava şahiyê bibin. Anha jî endama Komîteya Amadekar ya Şahiyê li gel min e. Ez dixwazim peyama wê jî bigirim. Birêz Xebat em te spas dikin ser vê derfetê. Îro hûn jî wekî Komîteya Amadekar ji danê sibeha hûn li vê derê ne û amadekarî hûn çawa kirine ji bo şahiyê? Ji xwe wekî Komîteya Amadekar yanî ev çend roje de jî em amadekariyê vê roja pîroz dikin. Roja ku çirûska azadiyê Rojavayê Kurdistanê hat pêxistin. Em dîsa wekî Komîteya Amadekar tê de kar û xebat dikin. Îro jî li Parka Azadî em ana ji vê sibê de hatine. Him bi bi gel him jî bi wek bê bi bi şaredarî yanî her kesî jî tevlî bûye li vê derê em dixemilînin. Ji banga me ji hemî gela re ji hemê pêkhatê li vê derê ku jiyan dikin him ereb him siryan him kurd li vê dekê banga me ji her kesî re ye tevlî nozdeh tîrmê bin ji ber ku şoreş şoreşa her miletê ku li vir de jiyan kirin bi wê derê em kombûnê çêdikin û em serkeftî derbas dikin.